hatiye dîtin. Kesên ku li ser edebiyatê dixebitin heta niha tim balê dixin ser sê cure rexneyê. Dibêjin ji xeynî tiştên ku nivîskar ser hevdu dinivîsîn wek mesela ez gotareke ser romana Luqman Aya binivîsînim, Luqman Aya bêje gotareke ser romana Brahîm Seydo binivîsînim. Ê elbet belkî em hevalê hev in, em hevdu ragirin û dinên em ê li hember hevdu piçekî bi tawîz bin. Em ê zêde dilê hevdu nêêşînin. Ew qada yekem. Qada duyem tiştên ku di rojname û kovaran de mesela wêje û rexneyê de pirtûkek derketî danasîna wê tê kirin. Ew jî awayekî yê duyem e. Lê di van herduyan de jî nikarin dilê hevdu bihêlin. Mecbûr in li hember hevdu xwe kerr bikin, piçek kêmanî hevdu nebînin xirabê wan. Hûn zanin rexneya kurdî ji ku dest pê dike? Rexneya kurdî ji wira dest pê dike, ji wê kêlîkê û şûr ve ya ku hûn tê de karin dilê hevalê xwe bihêlin. Gava ku hûn dikarin dilê hevalê xwe bihêlin, hingî êdî hûn gelek spas. Hingî êdî hûn di nava rexneya kurdî de ne. Ji vir dest pê dike. Gava ku ez karibim başî û kêmaniyên romana Luqman Aya ve tênim, divê Luqman Aya ve kêfa xwe jê re bîne. Luqman çima divê xwe jê bibe? Ji ber ku kesek nikare cesaret bike ku li ser romana Luqman Aya ve tiştekî bibêje.